Piştî zincîreka xwepîşandan û xirvebûnên nerazîbûnê li Duhok û Zaxo û Şêladzê birêveçûyîn, desthilata herêmê pêleka berfireh ya desteserkirina çalakvan û rojnamevanên devera Badînan dest pê kir. Ed rojeka wekî evro de li 22 î dehî 2020 ed operasyonekê de herêk ji Şivan Seîd Harîwan Îsa Eyaz Kerem Guhdar Zêbarî Şêrwan Şêrwanî eşilayê hêzên emnî ve hatine desteserkirin. Ew nerazîbûn û ew xirvebûn, ew xwepîşandanê her li Zaxo heta Şêladizê li devera Behdînan dirust bibûn. Hukimraniya Mesrûr Barzanî, kesayetiya Mesrûr Barzanî ku kesayetiyeke totalîtar û xwesepêne tehemila wê nefesa demokrasî nekir û Mesrûr gihişte wê qenaetê bi vê operasyonê êdî dê saheya Behdînan dê paqij ketin ji vê van kesa ku ew ê wê navkirî ajawegir. Derencamê tu taybet bû şexsê Mesrûr ev rike baca wê detin û taybet li rûyê dewlî de ku rûyê hukimraniya Mesrûr Barzanî çend neşirîn bûye, çend kirêt bûye. Be'zêk lema ne sîxur bûn. Her li destpêka vê hewa desteserkirinê Serokê Hikûmetê girtiyên Badînam sîxur û têkderên emna qewmî bi nav kirin. Lewma çalakvanên Badînan bi bendên yasayiyên giran û sizayên tund hatine hikûmkirin. Çalakvanek jî dibêjît armanc ji vê operasyonê bêdengkirina dengên nerazî bû, lê desthilatê şikestin tê de îna. Li destpêka destbikarbûna kabîna neyê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li cihê ku mafên hawlatiyan û mûçeyê wan û xizmetguzariyan bo dabîn ketin ji karên wê yên pêşîne nehêlan û binbirkirina dengê neraziyê Kurdistanê û taybet jî devera Behdînan. Ew bû di encam de dehan rojnamevan û çalakvan û herwesa kesayetiyên siyasî yên devera Behdînan hatine desteserkirin. Armanc jî ew bû ku xelkê Behdînan bihête tirsandin, êdî neaxivîtin, daxwaza mafên xwe nekin. Bi mixabinî ve ta niha jî beşek ji hevalên me di nava zîndanê de mayne, Şêrwan Şêrwanî, Guhdar Zêbarî, Mala Nezîr, herwesa Qehreman Şukrî. Belê bi dilxweşiyane ve dişêm bêjim Plana desthilatê ji bo bêdengkirina dengê nerazî taybet li devera Behdînan şikestin îna. Sereray desteserkirin û sizadana jimareka zor ji çalakvan û rojnamevanên devera Badînan, lê keysa girtiyên Badînan çarçovekê nêvdewletî wergirt û desthilata herêmê li ser astê navxwe baca vê keysê da û li ser astê nêvdewletî jî pêgehê herêmê lawaz bû û sum'eta desthilatê jî hate xwar. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.